Temaşevanên hêja dem baş. Almanya hem welatekî girîng e di civaka navdewletî de hem jî mezintirîn welat e ji bo diyaspora Kurdî li Ewropa. Yanî ji xwe re hesab bikin bêhtirî 2 milyon û nîv Kurd li Almanya dijîn. Di van demên dawî de piştgiriya Almanya ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî zêdetir diyar bû. Yanî êdî eşkere dibêje, Almanya eşkere dibêje ew dixwazin li Sûriyê mafên Kurdan parastî bin. Berpirsê yekem yê Alman di dosya Sûriyê de Stefan Schnecke şanderê taybet yê Almanyayê di Wezareta Almanya ya Derve de ji bo karûbarên Sûrî ji Almanya ji bajarê Berlîne li gel min e birêz Schneck. Xêr hatî, kêfxweş bûm ku di vê hevpeyvînê de dibî mîvanê min. Pirsa yekemîn dixwazim vê bikim, ketina Beşar el Esed û hatina HTŞê ji bo we, bi taybetî ji bo te çawa bû? Well, on the one hand, we must admit we Ji aliyekî ve divê em mikur werin ku em hemû bi şêwaza rakirina rejîma Esed a bi vê lezê şaş man. Ji aliyekî din ve me her tim gotibû ku rejîma Esed lawaz e. Ev ji aliyê aborî ve pir zelal bû. Bi wê budçeya xwe ya du milyar dolarî me digot ev rejîmeke vala û riziyayî ye û tenê bi rêya Rûsya û Îranê zindî maye. Min her tim digot bila em li bendê bin, Îran û Rûsya lawaz bibin, rejîm jî dê hilweşe. Loma bi baweriya min em bi tevahî ji rewşê re amade bûn û analîza min derbarê lezgîniya nemana wê bi awayekî ji awayan rast derket. Divê ez destnîşan bikim ku ev bi hejmareke pir kêm a qurbaniyan pêk hat. Ev jî ji me re tiştekî nedihat çaverêkirin û erênî bû. Ji ber ku em vêga di qonaxeke nû de ne û rewş nebû sedema trajediyeke mirovî ya mezin ku ev jî nûçeyeke pir xweş e. Baş e. We berê zanîbû, Birêz Şnek, we berê zanîbû ku wê Beşar Esed bireve, bikeve û HTŞê dest deyne ser desthilatê? Agahiya we jê hebû? Me pêşbînî nedikir ku di vê demê de û bi vê lezê ev yek biqewime. Lê rejîma Esed têkçûyeke mezin bû, ji tevgerê ketibû, pêwendiyên wê nemabûn. Heta ku di dawiyê de hemû aliyan hest kir ku rejîma Esed dê di paşerojê de nemîne. Loma pir bilez hilweşiya ku ev jî nûçeyeke xweş bû û em şaşwaz kirin. Lê ez bawer dikim ku haya me ji lawaziya wê hebû. Wekî Almanya me her tim gotiye ku rewş ne tenê têkildarî Şamê ye. Sûriye têkildarî tevahiya Sûriyeyê ye, Bakur Rojhilat, Bakur Rojava, Başûr û bêguman Şam jî. Divê vê ga jî li bîra me be ku pirs têkildarî tevahiya Sûriyeyê ye. Bakur Rojhilat, Bakur Rojava, Durzî, Şam û her wiha Tertûs. Dema em qala Sûriyeyê dikin merema me tevahiya Sûriyeyê ye û hemû welatiyên Sûriyeyê ne. Belê. We HTŞê, Heyet Tehrîr Şam, ji lîsteya terorê derxistiye? Almanya yanî. Neteweyên Yekbûyî HTŞ di lîsteya terorê de bi cî kiriye. Ev jî piştî çend rêkaran. Qanûna Neteweyên Yekbûyî jî ji xwe ber dibe qanûna niştimanî ya welatan. Ango ne tenê li Almanyayê, li tevahiya cîhanê wiha ye. Ji ber ku HTŞ rêxistineke ku ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve di lîsteya terorê de hatiye bicîkirin. Aha. Baş e birêz Şnêk yanî derxistina HTŞê ji lîsta terorê mesela Amerîka tu zanî berê 10 milyon dolar danîbû kî cihê Colanî yan jî Ehmed Şer'a bizanibe lê ji lîsta terorê derxist. Meselen hûn weke Alman yan jî Ewropî derxistina HTŞê ji lîsta terorê çawa dibînin? Well, as I um, try to explain, it's a UN Wekî ku min behs kir, ev lîsteya Neteweyên Yekbûyî ye. Loma welat nikarin wê ji lîsteyê derxin. Ya ku Amerîkayê kir, îşareteke siyasî ya pir baş bû ku xelata eşkerekirina cihê serkirde Şer'h rakir. Ev gaveke baş bû. Ez wer dibînim ku ev rêya bi pêşveçûnê ye, ji ber ku paşerojê de li Neteweyên Yekbûyî gotûbêjeke dijwar dê were kirin, ji ber ku aliyên din ên nola Rûsyayê li ser maseyê ne. Ya ku niha girîng e ew e ku em li paşerojê binêrin û rêyan ji bo bi hev re karkirinê bibînin. Ev dikare were kirin. Em dikarin bi hev re biaxivin. Her wiha em dikarin plan û ramanên xwe li ser çawaniyê bipêşxistina bêhtir a Sûriyeyê parve bikin. Loma di vê qonaxê de ev ji bo me nabe kêşe ji bo alîkariya Sûriyeyiyan. Okey, lê metirsî tune ye ku rêkxistineke terorîst, yanî we terorîst dibînin, hûn wê rêkxistinê terorîst dibin, UN ew wekû terorîst ragihandiye, niha li ser destelatê be û hûn pê re didin û distînin. Yanî otomatîk niha hûn bi rêkxistineke terorîst re didin û distînin. Bi baweriya min gefa yekem ku divê li bîra me be û em ji bîr nekin Daiş e. Ku hîn jî heye û hîn jî li dû derfetekê ye ku ji bo vegere. Lewma pêwîst e li ser asta navneteweyî em ji nêzîk ve bi hev re bixebitin. Her wiha di nava Sûriyê de jî kar bikin da ku em şaşiyekê nekin û valahiyan ji bo vegera DAIŞ'ê nehêlin ku dijminê hemûyan e bê cudahî, Sunnî, Elewî, Durzî û Kurd. Ev yek ji gefên herî mezin e ku em dixwazin neyê jibîrkirin û her tim di bîra me de bimîne. Tiştekî din bi hezaran çekdarên îslamî yên tundrew yên biyanî yanî ne Sûrî di nava HTŞ'ê de hene. Ev ji aliyê te ve çawa tê dîtin? Well, you know, in the end, Dê pêwîstiya me pê hebe ku di dawiyê de pêkhateyeke ewlehiyê li Sûriyê hebe ku bi awayekî baş hatibe rêxistin, bi rengekî ku ji aliyekî ve rengvedana tevahiya Sûriyeyê be û ji aliyê din ve bi bandor ewlehiya Sûriyê biparêze. Loma pêwîstiya me bi pêvajoyeke çekdanîn û hilweşandina komên çekdar û tevlîkirina wan a di nav pêkhateyeke ewlehiya ya nû de heye. Ev dê bibe yek ji kelem û erkên herî sereke ku Almanya amade ye piştgiriya aliyên defakto û yên din jî bike ji bo ku li hev bikin û jîngeheke ewlehiya nû ya bi vî rengî li Sûriyeyê ava bikin. Ku bikare şerê DAIŞ'ê bike û di heman demê de hemû aliyên Sûriyeyê li xwe bigire. Baş, me edî mesela HTŞ'ê û Heyet Tehrîr Şam danî aliyekî li gor nerîna te birêz Şnek ku salên dûr û dirêj jî bi dosya Sûrê re mijûlî berpirsê yekemî di Wezareta Derve ya Almanya de ji bo Sûrî wê Sûriyê bibe welatekî demokrat? Wekî ku hûn dizanin demokrasî karekî berdewam e. Em di demokrasiyên xwe de dibînin wek li Almanya û Amerîkayê ku pêwîst e em berdewam seba wê şer bikin. Ez bawer dikim ku niha dema destpêkirina pêvajoyê ye ji bo ku hewla perêwkirina demokrasiyê bidin. Karekî ne hêsan e. Bi baweriya min gavên destpêkê pir erênî bûn. Lê pêwîstiya me bi diyaloga niştimanî heye ku di van çend rojên dawî de em li ser axivîne û min tweet li ser kiriye û gotiye ku divê li ser bingeha nirxên demokratîk be. Her wiha divê ez bibêjim tevayîbûn û bi hev re bûn ne tiştekî hêsan e, lê kakila serkeftinê vê pêvajoyê ye. Ango projeya Sûriyeya nû ku ne tenê komên berbelav li xwe digire, lê pîr û ciwan û mêr û jinan jî li xwe digire. Ji bo ku her kes tê de be û di civak û geşepêdana aborî de beşdar bin, ku yek ji pirs û astengiyên herî sereke ye ji bo paşeroja Sûriyeyê li gel demokrasiyê, ku ew jî ji bo geşbûneke bi vî rengî pêwîstiyeke hîmdar e. Di Sûriya nû de, di avakirina Sûriya nû de wê rola Almanya çi be? Wekî hûn jî dizanin me planeke heşt xalî wekî destpêşxeriyekê amade kiriye. Ti planeke me ji bo Sûriyeyê nîne lê Sûriyeyî bi xwe dê planê ji bo Sûriyeyê dayînin. Lê em dikarin bibêjin em dikarin alîkariya wan di kîjan warî de be bikin. Wek nimûne di dadweriya veguhêz de. Ne tenê ew e ku me di çend salên borî de di bin destpêşxêriyan de wekî Komîteya Kesên Windayî yan Lêkolînan de veberhênan kiriye û gelek belge berhev kirine. Lê wekî Almanyayê dîrokeke me bi dîktatorê re hebû ku piştî nemana wê pêwîst bû em xwe biguncînin. Bi dawîhatina sîstema me ya sosyalîst li rojhilatê Almanyayê li bîra we ye. Piştî wê bi dehan ton belgeyên me hebûn ku pêwîst bû werin rêkxistin û em ji aliyê siyasî ve bi wan re tev bigerin ji ber ku her tim zehmet e ku hevsengiyê di navbera berjewendiyên wan hemû kesan de çêbikî ku têkiliya wan bi van belgeyan re heye. Wekî nimûne, gelo em dikarin baweriyê bi van belgeyan bînin an ew belge derewan dikin? Pêvajoyeke pir aloz e. Ev yek ji nimûneyan e ku em dixwazin destê alîkariyê dirêj bikin û ezmûna xwe bi kar bînin. Ez hîs dikim ku Sûriyeyî pir vekirî ne ji bo ku ev ezmûna wan hebe yan tewra hînî tiştekî bibin ku dibe ku ji bo wan alîkar be. Stefan Schneck, Min selfieya te dît li Şamê li pêşiya avahiya sefareta Almanya te selfie girtiye, vîdyo. Hûn ê balyozxaneya xwe li Şamê kengî vekin? Vekirina balyozxaneyê karekî pir aloz e. Ji aliyê ewlehî û bicêanîna gavan ve jî. Loma vekirina balyozxaneyekê bi tevahiya hêza xwe ku bi dehan hevkar tê de kar bikin ne tenê li ser siyasetê, li ser karûbarên aborî û konsulgeriyê jî hinek dem dixwaze. Pirsa siyasî ev e, em dixwazin çawa li wir bin ji bo alîkariya proseya siyasî? Em her ji niha ve geştê dikin, diçin balyozxaneya xwe, hevdîtinan dikin û bi hemûyan re diaxivin. Loma li gorî min ne girîng e ka em ê kîjan rojê balyozxaneyê vekin. Di dawiyê de em ê her vekin û ahenga me jî dê hebe. Lê hebûna me û amadebûna me li wir û alîkariya gelê Sûriyeyê û dirêjkirina destê hevkariyê ji bo wan em her ji niha ve dikin. Baş e, sîstema herî baş ji bo hukimraniya Sûrî çi ye? Federalî ye, lemerkezî ye, merkezî ye, otonomî ye, konfederalî ye? Sîstema herî baş ji bo Sûrî çi sîstemê dibînî? Ev pêvajoyek e ku Sûriyeyî serkirdayetiya wê dikin. Divê Sûriyeyî biryar bidin. Almanya jî dikare bi ezmûna ku me heye alîkariya wan bike. Wekî ku hûn dizanin komên cuda cuda yên Almanyayê hene. Katolîkên me hene û protestanên me jî hene. Xelkê Bakur ji yên Başûr cuda ne. Ango ezmûna me di vê yekê de heye, em dikarin û amade ne parve bikin, lê di dawiyê de her welatek divê bi xwe biryarê bide ka kîjan sîstema birêvebirinê ji bo wê ji hemûyan çêtir e. Ez piştrast im ku hinek dem lazim e, gelek danûstandin, raman û gotûbêj dê werin kirin, lê di dawiyê de Sûriyeyî dê bi mêjiyekî vekirî rêya xwe ber bi demokrasî û sîstemeke aram ve bibînin. Nerîna te çi ye birêz Şinik? Weke kes, şexs. Ez ti tiştî ji bo Sûriyeyê pêşniyar nakim. Li şûnê ez dixwazim Sûriyeyekê bibînim ku mîna hevpareke Almanyayê bikare rêya xwe bibîne. Gelek rêyên cihêreng dikarin hebin. Çend kom hene ku hin raman di vî warî de derxistine holê. Her îro min twîtek li ser Encûmena Blogerên Sûriyeyê weşand. Wekî nimûne hin ramana wan heye ku Sunnî, Elewî û Durzî û jin û mêr bi hev re rûnin û bingehên Sûriyeya nû deynin. Ramanên din jî dikarin hebin. Ez pir bi başî dibînim ku li ramanên çend salên borî were mêzekirin ku gelek raman hatine pêşkeşkirin. Ez hêvîdar im ku diyaloga niştimanî hebe û tê de ev hemû raman werin gengeşekirin û hevsengkirin û paşê ramana karkirina ji bo paşeroja Sûriyeyê were dîtin. Baş, têm ser mijarek din. Têm ser pirsa Kurdan. Hûn destêwerdanên Tirkiyê çawa dibînin? Tirkiye roleke bingehîn ji bo paşeroja Sûriyeyê dilîze. Me hemûyan li ser pêvajoya Eqebeyê li hev kir ku serweriya Sûriyeyê bingeheke sereke ye. Ji aliyê din ve bêguman berjewendiyên Tirkiyeyê yên ewlehiyê hene û şerê li dijî terorê berjewendiyeke ewlehiyê ya rewa ye. Lê sînorên vê jî hene. Qanûna navneteweyî û qanûna mirovî hene ku sînorên van çalakiyan diyar dikin. Loma em daxwazê ji hemû aliyan dikin ku xwe ji destêwerdan û ji rêderxistina proseya siyasî ku vêga li Sûriyeyê heye dûr bigirin. Baş. Birêz Şnek min bihîst bi Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî re axifî. We behsa çi kir? General Mezlûm hin ramanên girîng danîn ser maseyê û bi eşkereyî jî behsa wan kir. Ji wan jî derketina û çûna hemû şervanên biyanî. Pkk rêxistineke wek terorîst hatiye rêzbendkirin û divê êdî destêwerdanê di karûbarên Sûriyeyê de neke. Bi baweriya min girîng e ku ew yanî HSD bi komên din ên wekî HTŞ û yên din re dezgeheke ewlehiya niştimanî ji bo Sûriyeyê dirust bikin. Okey. Kurd We dostên xwe dibînin. Yanî di Sûriya nû de hûn ê çawa piştgiriya Kurdan bikin? Well, we have a very um, long Dîrokeke me ya dirêj a piştgiriya tevahiya Bakur heye. Di nav de Bakur Rojhilat û Bakur Rojava bi rêya sindoqa vegerandina baweriyê ya Sûriyeyê. Me bi vê rêyê 360 milyon dabîn kirine ji bo warên fena çandinî û derfetên kar ku di çend salên borî de pir serkeftî bû. Her wiha vê yekê cudahiya di navbera rejîmê û yên din de derxistiye holê. Rejîm ne amade bû bi civaka navneteweyî re kar bike. Lê Bakur Rojhilat û Bakur Rojava amade bûn kar bikin. Pirseke din jî heye ku şerê li dijî DAIŞ'ê ye. Projeyên me hene ji bo ku em hay ji kampa Holê hebin. Em hemû dizanin ku bi hezaran çekdar û malbatên wan li wir in. Divê em rêyekê bibînin ji bo ku kesên ku şiyana guncandina wan heye tevlî civakê bên kirin. Li ser vê mijarê hevahengiyeke baş bi Iraqê û hevparên navneteweyî re heye da ku pirsgirêka paşmayiyên salên borî yên DAIŞ'ê werin çareserkirin. Aha, baş e. Meselen tehdîdên Tirkiyê hene li ser Rojavayê Kurdistanê. Hikûmeta Almanya, Wezareta Dervayê Almanya, Wezîra Dervayê Almanya Baerbock behs kir. Wek nûnerê Almanya ji bo Sûriyê tu wan êrişan çawa dinirxînî? Êrişên Tirkiyê li ser Rojava. Well, as I said, I think the most important is Wekî min got, tiştî herî girîng ew e ku ew komên ku niha li wir in, bi hev re rûnin û pêkhateyeke ewlehiyê ya hevpar ava bikin ku HTŞ û HSD'ê jî li xwe bigire. Bi baweriya min, Almanya jî dixwaze alîkariyê bike. Ji bo dabînkirina wê rewşê ku niha pir girîng e ji bo jêrxana ewlehiya niştimanî. Bi rengekî ku gerîlayên PKK li xwe negire, divê ji welat derkevin. Ev pir zelal e. Baş e. Her ne ku derê meselen birêz Şnik yanî Duran Kalkan berpirsekî bilind yê PKK ye dibêje eger rêveberiya Bakurê Rojhilatê Sûrî yanî rêveberiya xweser daxwaz bike gerîlayên PKK derkevin ew ê derkevin. Yanî derkevin biçin ku derê ew gerîlayên PKK yên ku tu dibêjî li Rojavayê Kurdistanê hene. Herin ku? Ez bawer im ku divê ev bibe beşek ji pêvajoya danûstandinê ku hemû alî tê de beşdar bin, wekî HTŞ, Tirkiye û HSD'ê, ji bo ku zanin ka dê çawa bi wan hemû pirsgirêkên pratîk re ku derdikevin pêşiya proseyê tevbigerin. Lê bi baweriya min çareseriya van pirsgirêkan heye, eger Hemû hevpar bi awayekî rastîn bixwazin dawî li vê hevrikiya ku çendîn sal e berdewam e bînin. Aha, baş. Kurd netewa duyem in li Sûriyê piştî Ereban. Eger Kurd ji bo Kurdistana Sûriyê di sînorê Sûriyê de daxwaza federaliyê bikin, hûn ê piştgiriya Kurdan bikin? Well, as I said, Wekî min got, divê Sûriyeyî bi xwe gotûbêjê li ser bikin. Dê karekî çewt be eger em wekî welatekî biyanî ramanekê ji ramaneke din baştir bibînin. Ji ber ku divê Sûriyeyî bi xwe serkirdayetiya pêvajoyê bikin. Ev ne gotinên vala ne. Serkirdayetiya proseyê ji aliyê Sûriyeyiyan ve di biryarnameya 2254 an a Encûmena Ewlehiya Neteweyên Yekbûyî de wekî kakila proseyê tê dîtin. Ya ku ez pêşniyar dikim ev e. Şarezatiya Neteweyên Yekbûyî di vê proseyê de were bikaranîn ku çendîn salan e li seranserî cîhanê Ezmûna wê di pirsên wekî çawaniya miamelekirina bi kêmîneyan re heye. Her wiha ezmûn û dîroka wê di rewşên cuda cuda de heye. Lewma ez pêşniyar dikim ku hemû hevpar, HTŞ, HSD wekî navbeynkar û çavkaniya şarezayî û ezmûnê beşdariyê bi Neteweyên Yekbûyî re bikin. Baş, baş. Tirkiye û çekdarên ser bi Tirkiyê ve yanî Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ku Tirkiye piştgiriya wan dike, alîkariya wan dike, her demê Kobanê tehdîd dikin. Hûn li ser van tehdîdan qet li gel Tirkiyê axifîne? Yes, of course. Uh, my minister had just uh, visited Erê, bêguman. Wezîra me van dawiyan serdana Enqereyê kir û bi hevkarê xwe Fîdan re bi taybetî li ser van pirsên Sûriyeyê axivî. Şerkirin di vê rewşa pir hestiyar de dikare bibe sedema karesatê. Loma em daxwazê ji Tirkiyeyê dikin ku di proseyeke aştiyê de beşdar bibe û armanca xwe ya ewlehiyê ji bo rawestandina terorê bi rêya gotûbêjkirina li gel aliyên têkildar bi dest ve bîne ku HSD û komên din li xwe digire. Ez bawer im ku berjewendiya hemû komên Sûriyeyê di vê de heye, Heyeta Tehrîr el Şamê jî di nav de. Baş. Tiştekî din, Fransa û Amerîka hewla yekxistina partiyên Kurdan didin li Rojavayê Kurdistanê. Min meraq kir birêz Şnêk Çima Almanya di nava wê hewldanê de tune ye? Em gelekî piştgiriya vê dikin. Diyaloga kurdî-kurdî pir girîng e. Ji ber ku hinek alî neketine nav pêkhateya civakî ya Bakur-Rojhilatê Sûriyeyê. Loma ev mijar ne tenê têkildarî PYD û ENKS'ê ye. Têkildarî komên azadên din e jî ku divê dengên wan jî di van gotûbêjan de werin bihîstin. Fransa û Amerîka roleke taybet dilîzin. Ji ber ku ew bi leşkeran li wir in. Almanya ne wiha ye. Loma cudahî di awayê beşdariya me de heye. Almanya pir girîngiyê dide vê proseyê. Her wiha em tînin bîra hemû hevparan ku diyaloga kurdî-kurdî bingeha beşdariyeke serkeftî di pêvajoya siyasî ya berfirehtir a Sûriyeyê de ye. Tiştekî din min xwest bizanibim, eger we bi xêr balyozxaneya xwe li Şamê vekir, hûn difikirin konsulxaneyeke xwe li herêmên Kurdî jî vekin? Bi baweriya min hîn pir zû ye ku plan ji bo vê were danîn. Em hîn bi zehmetî hewl didin ku balyozxaneya xwe li Şamê vekin û piştî wê bila em binêrin ka dê çi biqewime. Gelekî spas her demê dîplomat bersivên dîplomatîk didin dema ku pirs hinekî hesas bin. Wekî dîplomatkarekî ez bersivên dîplomatîk didim lê ez hêvîdar im ku ez di nîşandana nêrîna giştî û destpêşxeriya xwe ya ji bo Sûriyeyê de alîkar bim. Em ji dilê xwe hêviya serkeftineke baş ji bo Sûriyeya nû dixwazin di prosesa siyasî, geşepêdan û warên aborî û civakî de gelekî spas ji bo we. Gelekî spas bi rastî bersivên te gelekî girîng bûn ji bo hem ji bo Kurdan hem ji bo pêşeroja Sûriyê dizanim te gelekî bi pirsa Kurdan û Sûriyê re jî gelekî mijûlî gelekî bi wan re westa jî bûye agadar im. Zor zor spas kêfxweş bûm Stefan Schneck şanderê taybet yê Almanya ji bo Sûriyê ji bajarê Berlînê li gel min bûyî destê te sax bin mala te ava be ku te dema xwe da ji bo em vê hevpeyvînê çêbikin. Zor spas. Dankeschön. Spas. Belê temaşevanên hêja spas ji bo we jî we temaşe kir. Heta hevpeyvîneke din bimînin di xweşiyê de û xatirê.